Dexmê tu çawa te heval şervan pirs kir ku vana kî ne? Em got heval in Daiş'e ku ez nizanim gava ku hus em hêdî kam hev daxtê ku hus be. Min da paş xwe awaya ez serkinî wisa min got Xuda te goda tu rastî min jî net neke. Yani tu pê neçûyî nêzîkî wan neçûyî yanî bes wana gudarî Na na ew wisa rû serkinî ne. Ewna Ma bîna min û vê hevalî dane ha. Em wisa ber dîwar dûr. Mesafe çi qasê ye? Xuda Sê mîtro. Sê metre çar metre bû. Ez ê ber ew ez rûniştî me. Ewna çar bûne. Ew jî şîpiyan e. Ew şîpin ez xwe rûniştî ew min nabîne em ez wan dibînim. Ewna çar bû. Ewna wan nabîne. Ewna min nabîne lê feqet ez wan dibînim. Vêga ez rûniştî me ber kevir. Ger azadî hêsan ba, ronahî û bêrîvanan xwe nedişewitandin. Rêber Apo. Ji bo malbata min a hêja. Di serî de min xwest ji we re bêjim ku tevî kêmderfetiyan û ku ez nikarim weke her car nameyên xwe yên dirêj we re rê bikim, lê ez her car di hewla vê yekê de me ku car car nameyên xwe û silavên xwe û hezkirin ji we re rê bikim. Ez gelek bi we û bi gelê Kurd tev de şanaz im, ji ber win îro ji bo welatê xwe têdikoşin. Em jî li vir, li çiyayên azad, ji bo pêkanîna azadiyê her roj tekoşîna xwe didine meşandin. Lê yê rast, em îro tekoşîna xwe ya herî xurt di oxira azadiya Rêberê Mirovahiyê Abdullah Ocalan û jinê de rojane bilind dikin. Îro ez li vir, Ji bo azadiya tevahî jinan her roj asta berxwedaniya xwe digihînim lotkeyê. Lewma hêviya min ji dayika min ew e ku bi carekî ji ber çûyîna min xemgîn nebe. Min bi xwe biryara tevlîbûnê stand, her wiha li vir ez gihiştim astekî baş ji têgihiştinê. Ez gihiştim wê têgihiştinê ku divê ku gelê Kurd azad jiyan bikin, di heman demê de ev zulm û zora ku li ser wan têye meşandin bi carekî nedin pejirandin. Ger ne ji fikr û felsefeya Rêbertî ba, wê îro dijmin her roj êrîşên xwe li ser me bida berdewamkirin û di heman demê de jî weke hovan dawî li me bianiya. Lewma, divê her mirovek bibe şoreşger û di oxira parastina şeref û axa xwe de têbikoşe. Ji xwe dema ez ketim ferqa vê rastiyê, min jî biryar da ku ez tevlî bibim. Ez gelek silav û hezkirinên xwe ji bo we yek û yek rê dikim, helbet em ê rojekî bi hev re rêbertiya xwe li welatekî azad bibînin. Wisa ew ketibûn malê de, dibe ku ew gund nas nakin. Derdorê dixwazin meyze bikin ku heval hene nîne. Em ê wan rehet hereket. Dema rehet hereket kir, min got wekî heval in e. Çima rehet hereket dike? Wisa min got daet bê ê xwe bike. Wisa min ferq kir kî nenaskirina wan ê gund e wisa hereket dike. Nizanin. Min got heval, wan jî got Allahu Ekber. Got Allahu Ekber min fêm kir ew zaten DAIŞ e.